Bi navê Kombenda Efrîna Civakî û bi navê Meclîsa Efrîn ê Goçbera me xwest îro em bi hev re daxanîkê bidin li ser vegerê, li ser vegera Efrîn. Belkî hinek li ser sosyal medya pir gotin tên kirin, pir axaftin tên kirin, ji ber wê me got em di resmî daxanîkê bidin, daxanîk irtîcalî. Em ev demek e piştî goçberkirina me ji Şehbe û piştî wê ji Heleb bi rastî ji bo vegerê dem bi dem, car bi car em dikevin liv û tevgerê em ê çawa vegerin Efrîn, çawa vegerin ser axa xwe, çawa vî gelî vegerînin. Yanî ev nêzî salek e Roa ku em ji Şehbe de ew roa ku em ji Efrîn de derketine tim di pêvajoya vegerê de ne, tim di liv û tevgera vegerê de ne. Heya ku îro 16 mehê ye belkî îro ne 16 mehê ye 2026 16 didiya carek din lêveger ew vegerê em dest pê dikin. Li ser wê esasî me berî ku em Vegerê dest pê bikin ev goçbera hinek civînên meclîsê bi UN re çêbûn, hinek civîn bi bi rêveberiya Şamê re çêbûn. Em ê bi çi rê û rêbazê vegerin Efrîn? Li ser wê esasî me wek Meclîsa Efrîn, wek Kombenda Efrîn me îhsayiyê girt. Nêzî zêde yanî em ê bikin beş beş. Beşê yekemîn gi nêzî 500 malbete, 400 malbete gi çi ye em ê rêkin. Ji ber çi ku em naxwazin bi hezara malbetê xwe gi bi hev re rêkin Efrînê, ji ber ku gi hezara rêkin divê şertên sar û sermê de belkî cih hazir nînibê, carek din gelê me pêrîşan nebê li Efrîn, carek din gelê me li wir te nemînê. Me got em ê beş bi beş gelê xwe rêkin ji bo ku em jî li Efrînê li wê derê tev rêvebera Efrînê ê ku li Efrînê niha wan bi ci bikê ê ku malê wana niha gi xelkê xerîb tê de ê ku malê wana xera bûye ê ku ciyê wana tine ye dibê ku beş bi beş em rêkin û bi ci bibin. Li ser wê esasî me jî wek meclîs me îhsayiyê xwe girt wek meclîs Navê ku em yazikin em ê rêkin Şamê, wek meclîs navê ku em yazi dikin em ê rêkin UN yanî bi hevkarîkî hevbeş piştî haqasa sal 15 sal em wek goçberê Efrîn em vedigerin Efrînê. Ev hêvî me vê carê belkî ev deh caran jî me tesrîh da vê carê pêk were. Vê carê bibe cara vegerê ku em li Efrînê vegerin. Li ser wê esasî me xwest hinekî em daxanîkê bidin we, hinekî dilê gelê xwe vehesînin, hinkî menî ku her kesek rê û rêbazên şaş fêm neke û bi mesîrê vî gelî nelîzê, em jî me xwest em daxanîkê bidin we, em ê çawa vî gelî demekî herî nêz da. Bi rastî ji bo wextê me ti wext diyar nekirî. Bila her kes bizanê demekî herî nêz da ev veger bi hevbeşa bi Şamê re çêdibe, ev veger bi UN re çêdibe. Me ti roj û ti dem tarîx bêle nekirî lê em em dibêjin demekî herî nêz. Belkî ne bi meha bê lê em ez jî dizanim demekî nêz heya ku ev hevbeş yanî karê ku em dikin bi seri bibe û em vegerikî bi ewle vegerikî ku bê êş û elem tê de hebe vegerikî wek Kurdikî Efrînî Sûrî em vegerin ser axa xwe cî û warê xwe ciyê bav û kalê xwe. Fa li ser wê esasî me daxanî xwestin bidin we. Te dî hikûmetek li Şamê ye. Sûriyê hat qeyrandin. Em jî niha di di halekî demcê de ne. Wek General Mezlûm Ebdî li Şamê bi navê Qesedê tewqîek kir, got bendik jê benda vegerê ye, benda goçberên Efrîn, Serêkanî û Girê Spî ye. Yanî vegerek gem vedigerin. Ê ku Musûker yanî bi Şamê re ye. Li wê derê taban damên wî ên heye. Ez nizanim ez nabêm Efrîn gil û gulistan e em kê herin na ez nabêjim. Bes ema ez dibêjim îtîfaqîk çêbûye gor îtîfaqê navberê. Rêveberiya Rojava ê vê derê û gor hikûmeta Şamê ev goçberên Efrîn ê me belkî em wek goçberên Efrîn em benda dawiyê bûn. Me daxwaz kirî ji rêveberiyê ino me nekin bendê dawî. Em dixwazin vegerin cî û warê xwe, mala xwe, ser erdê bav û kalê xwe. Deman deman rêveberiyê û Şam e. Zêdeyî vê tune ye. Rêveberî û Şam demê pêş de. Ê me beş daxê de em dibên beş beş tedî min serê gotinê xwe de jî kir. Me got daxê em dixwazin beş beş vegerîne ji ber ku zor û zehmetiyê ku li wê derê heye. Belkî malê hinika ne vala bê, belkî malê hinika xerabî bê. Me ne tenê bi xêrxwazên berazên bi hemû kesî re gotî wiha niha li pîşê we jî em dibêjin em gelê xwe em wek goçberê Efrîn em bi hev re vedigerin Efrînê bila xeberê her keskî hebe û û me ev agahî bi riya rêveberiyê dayî Şamê û Şamê jî qebûl kirî. Xwe ser wî esasî me jî îhsayê xwe çêkirî û em vedigerin. Tu zanî na ez ne tenê vê yekê dibêjim ez behs dikim ez naxwazim tiştî musbeq bêjim. Belkî niha heya ku ev kerwan bi rê dikeve giştê zelal bibe. Fa UN jî yanî me agahî dayî wan jî soz dayî gotî em ê wara biçin û me agahî dayî Şamê jî fa damanat heya kijan astê ye ew dizanin yanî heya ku kerwan bi rê nekeve ti damanetî heqîqî tune ne. Lê ema em ji bo vegerê hêdî dem hat Wext hat em wek gelê Efrîn vegerin ser cî û warê xwe. Tenê ji bo ku wexta me hatî em dixwazin vegerin. Ev e. Tabî ji bo vê vegerê em tedî em wek Kombenda Efrîn, wek Meclîsa Efrîn, ev rêxistinê sivîl ku yê li Efrînê heyî û li kêlek me rêxistinê civaka sivîl hinek Zaroyên Efrîn, hinek hevalbendên Efrîn ê ku li Ewropa ew jî tel me vê hemlê bûne, dixwazin ew jî bi me re bi vê hemlê yanî xwedî li vê hemlê derkevin. Li me wek kombend û meclîs û wek ev civaka sivîl ê ku li Ewropa zaroyên Efrîn me bi hev re hevbeş Ev biryar stand ji bo ku em vegerin. Nûnerekî civaka sivîl ew nûnerên civaka sivîl ê li Ewropa hew jî bi me re hazir e. Hew jî dixwaze bi nava civaka sivîl ê ku li Ewropa ew jî ta hatî Qamişlo bi me re biçe Efrînê. Ew jî dixwaze çend gotina bibe. Mamoste Hêmen, Hêmen Kurdaxî ew jî bi navê Civaka sivîl a Ewropa dixwaze çend gotina bibe. Tev bi xêr hatin. Rêz û silav bû hemû. Niha piştî ev qeyrana bi serê gelê Efrînê hat, ew koçberbûna ku gelê me bêtirî carekê û pênc cara jî koçber bû û piştî koçber jî bû hat di rewşeke awarte ne baş de. Di berf û barana de gihîştin Qamişlo, gihîştin herêma Cezîrê. Me dît ku wek erk û stibariya me, wek revenda me li Ewropayê saziyên me yî çalak ê ku di warê sîfîl de dixebitin, em jî beşik bin ji vê alîkarî, ji vê em destê xwe, milê xwe bidin ber bin vê barî. Em hevalê xwe bi tenê nehêlibin, revenda xwe jî tenê nehêlibin. Em di Nêzîkî du heftan em li vi derê ne. Di berf û baranê de jî em hatin vi derê tev gelê xwe bûn. Berî em werin me hin têklî hin bi bi Efrînê re bi Helebê re kirin bi ew îdareyên eleqedar bi vê meselê û hem jî me bi îdara me yî va Cizîra re jî kir hevalê ku li vi derê. Bêguman em spasiya hemû dikin. Hemû heya niha atmosferekî gelek îcabî heye. Di tevayî Sûrî de ewsa pêşketinên gelekî pozîtîf hene. Ji bo vê jî em di vê di bin vê heyamê de, di bin vê atmosfêrê menaxê am de me dît ku rewş gelekî minasib e û gelekî çaksaz e ku em kanibin alîkar bin. Heya niha emûr bi tevayî pir erênî ne û pir muşecî in wek ereb dibêjin. Em ê hêvîdar in. Ana wek biryara hevala jî hatiye destpêkê di social media de derdikeve wisa erqam in hejmar in ne pir deqîq û hinkî alavê vegerandinê ne pir deqîq. Ana hejmarê heye. Wek ana hevala jî êwe wê destnîşan bikin jî carek din 400 malbet wê here, 150 malbet wê nahiya Şiyê bê, Cindirêsê bê, 150 malbet wê nahiya Mabeta bê û 100 malbet wê nahiya Şiyê bê. Ev di warê lojîstîk de ev wisa yanî hatî destnîşankirin. Hinek hûrgiliyên din hene, tefasîlên din hene hevalê meclîsê û hevalê Rabta Efrîn a civakî ew ê jê re bêjin. Bêguman belkî were pirskirin ka saziyên civaka sivîl ê li Ewropayê kî ne. Gelek saziyên me yî çalak hene wek kombenda ew komeleya ava a ku li Almanya dimîne, Ewropa dimîne wek Cemiyet Şuûb el Muheddadê yanî ew komela gelên di bin gefê de Wek yanî ew bijareya Efrîn a Muntexeb, bijareya Efrîn a ku li Ewropa wekû kesayetiyên gelekî navdar hene. Ew Deutsche Kurdische Gemeinde heye, ew jî alîkar e di vê ewê de û a di jî yanî gelek sazî kesayetî jî hene wek yanî kesê di muesir di vê di vê meselê de. Em giş bi hevdara alîkar in biborin ke ger me kesek bîr kiribê wê nivîskî jî em ê derxîn navê wan teva. Erê ana rewş li Efrînê bi xwe pir pêşdeçûn îcabî hene. Piştî taybet ev meclîsê Gulûderê hinek nûnerên zarî Efrînê li nahiya li belediyata destnîşan kirin. Gavek erênî ye piştî ev mersûmê 13 a ku derketiye tiştên erênî bûn. Ev hemû tişt gavên erênî ne û em ji bo vê spasiyê teva dikin û em hêvîdar in bi leztirîn dem em gelê xwe dem hinek hat der ku roja çarşemê, pêncşemê yan kêm zêde ew jî pir ne deqîq e. Em dibîn bi leztirîn dem em ê biskinin di mesela lojîstîk de li hemû bi hemû etrafa re têkevin têkliyê em roja were destnîşankirin wê resmî were belavkirin. Gelek spas.